Temaşevanên hêja girêdayî metirsiyên vayrosa korona bi taybetî ew kesên ku nexweşiyên wan ê kronîk hene ên dil jî Doktor Mihemed Elî Ebdê pisporê nexweşiyên dil ji Qamişlo li gel min e. Dem baş Doktor Mihemed. Doktor min dixwest ez wê yekê bizanibim. Ew kesên Êvar baş. Êvar baş Doktor Mihemed. Ew kesên ku nexweşiyên kronîk hene bi taybetî nexweşiyên nexweşiyên dil. Gelo çawa dikarin bi awayekî hurgilî xwe ji nexweşiya vayrosa korona biparêzin zêdetir divê guh bidin ez nirxandina te dikim. Spas bo we jî. Bêguman ro bi ro tiştine nû tên xuyakirin li ser vîrusa korona û bandora wêna li ser hemî organên laşê mirovan û ji wana jî bi rastî nexweşiyê dil ku vîrusa korona bi rastî ne tenê dikeve fişikê de lê diçê dil jî û ew kesê ku nexweşiyê dil bar hene weke tansiyon, bilindbûna tansiyona dil, weke heart failure, kêmûkasiyên wextê pampa dil baş kar bi kar nayê, iskemiya, ev hemî jî dibine yanî axeke guncaw ji bo vîrusa korona tê de bandoreke negatîf lê bike û nexweş bi rastî bi çarenûseke pir metirsîdar de rûbirû dimêne. Ana wek win jî dizanin Kesên ku bûne qurban û goriyên vê nexweşê û bi taybet li welatê Îtalya diktorê dil bûn bêguman. Helbet sedemê wê jî hene. Sedeme sedema yekemîn ew bû nexweş tê bi gazinên bi êşa sîngê, bêhnçikandinê, nefestengbûnê û wextê em jê re Pişkinînê taqîgehî çê dikin, derdikeve troponîn li cem wîna bilind e û ev jî yek bi rastî ji nîşanên infarction e, yanî infarksiyona muskula dil. Li ser vî bingehî nexweşiyê dil û nexweşiyê fişikê û vîrusa korona bi rastî têkilî hevdû bûne û li ser vî bingehî jî pir cara tişt tiştên nediyar tên xuyakirin û em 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 pêrgî Gelek astengiya di warê danasîna nexweşiyê de, di warê pêşkêşkirina çareseriyê. Doktor Mihemed, xwe parastin ji vayrosa korona ew kesên ku nexweşiyên wan î dil hene. Gelo wekî her her hevwelatiyek din xwe parastina şiştina dest, paqijî, bihêzkirina laş wekî her kesî divê li xwe miqate bin yan jî tiştekî zêdetir, taybettir, hûrgulîtir kesên ku nexweşiya wayî dil heye divê xwe ji vayrosa korona biparêzin. Helbet, helbet nexweşê dil bi rastî divê bi deh qata hay ji xwe hebe û li xwe xwedî derkeve ew bi xwe jî yanî divê dermanê ku dibê berdewam bike. Berî demekê wek teoriyek hebû ku dermanin hene kesê ku bi vîrus bi korona dikeve pêwîste wana nebe lê ana ev bi rastî ev teorî hate hate nefîkirin yanî Ji lewra ji lewra nexweşê dil divê hej xwe hebe, divê rênmayên rê parastine xweparastina kesa kesayetî hej hebe bi taybet diktor wextê diktorê dil bê û di nav nexweşiyê dil de bê divê evna jî heme werin pêşkêşkirin da ku nexweşiyê dil yanî nekevê dawîna ew çarenûsna metirsîdar de. Pir dermanê tansiyonê hene, dermanê tansiyonê hene ew jî divê heş û hebê, dermanê heart failure hene û derman bi rastî yanî nexweşê dil li ser wane yan bi xwe dizanin. Nexweşê dil yanî 4-5 renga ji dermana dibê, evna jî divê heş û hebê û divê bi rastî tenduristiya xwe bi şêweyekî baş têbigihê ji ber ku Ji ber ku nexweşê dil nexweşê temendirêj e yanî yê temenmezin e. Ana nexweşê me yê dil li ser 60 salî re ne û hate xuyakirin koronavîrus bi rastî qurbanî û goriyê wana di li cem va kesan e. Çiqa temenê wa dirêj û mezin dibe çarenûsa wana jî bi rastî metirsîdar dibe. Li ser vî bingehî şîretê me û rênmayên me ji kesê me re, kesê nexweş, Kesên ku krîza dil derbas kiriya, kesê ku qestare çêkiriya, kesê ku rasor daniya, kesên ku bypass çêkirina, ev hemî jî dikevin nav koma kesê bi rastî divê bi şêweyekî taybet û tekûz li wana werê xwedîderketin û guhdarîka baş ji wan re werê pêşkêşkirin. Doktor Mihemed yanî wekî pratîkî divê li gel civînên cemawerî gava ku gelek kes kom bin ew kes kom nebin destê xwe bişon çî dî divê bikin di jiyana xwe yê rojane de ew kesên ku nexweşiyayê dil gel wiha ne ji bo ku bikaribin xwe baştir ji vîrusa korona biparêzin. Ana ana bêguman karantîna hatiye destnîşankirin. Ana ev qedexkirina hatûçûyê li bajarê hatiye çêkirin. Kombûna zêde di malbatekê bi xwe de wextê tiştek hebe, tişt gumanek hebe kesek nexweş e, divê bi rastî were îzolekirin, bikeve xurfekê de. Çek divê paqijiya çeka, paqijiya desta, paqijiya bêhvila dev û çava ev ne pir girîng e. Ev kes dîzînfektanta were bikaranîn. Em bêjin yanî lapik, maske ev tiştê pir giring in. Ev na pir giring in. Paqijiya malê, paqijiya, paqijiya malê, paqijiya ev silavên zêde, ev maçkirinê ku berê hebûn pêwîsta wina werin qedexekirin. Ev na jî hemê dikevên gavên herî giring de ji bo parastina kesayetî, ji bo ev nexweşî eger bi yekî re hebe bela nebe. Yanî him di warê malbateke piçûk de, him di warê cihekî kar û xebatê de bêguman di nexweşxaneyê de jî em dibêjin. Yanî bi fermanê ku diktor nêzîkî nexweşan e û em di eniya pêşî de ne û em jî kesê ku yanî pêşî nexweş dibînin. Femetirsî heye bi rastî ku diktor vê nexweşiyê kevin û şîreta min ji diktorê me re heye, çi li vê dê bê, çi li wir bê, çi li nexweşxana bê, li klînîkê taybet bê, yanî pêwîst e ewna jî pir hay ji xwe hebin. Yanî çûna wan malê, îzolekirina wan a, paqijiya wan a, ji ber ku eger ew nexweş ketin, nexweşiya xwe jî nedina endamê malbata xwe û nedina kesên derdora xwe, cîran in, bav û dê ne, Hevjîn e, dostê wanan e. Bi rastî ev na jî têbîniyeke pir baş e û em dixwazin çi kesê me heye pabendî vê va rînmayan bibin û heta jê bê va şîretên ku em dibêjin yanî baş lê guhdar bike û paşguh neke. Birêz Doktor her dem gava ku em hevpeyvinêyan li gel pisporan, doktoran em qise dikin Doktor Mihemed em vê pirsê jî dikin ku Gelo hin xwarin hene, hin taybetmendî, şînahî falan hene ê ku bikaribin nexweşiyên dil jî di parastina vîrusa korona de laşê wa bihêztir bikin ger ez ji te werbigirim? Helbet helbet yanî korona xwe xurt û bihêz dibîne wextê laşekî zeîf û îmûnîtîta wî na pir daketiye. Yanî ji ber vî tiştê jî korona cihê xwe dibîne û xwe bihêz dibîne, xwe leheng dibîne di kesên ku temenê wan dirêj bin. Ew jî îmûnîtîta wan a zeîf e. Li ser vî bingehî em dibêjin av ava germ herî giring e. Tiştekî arzan e û heye li cem her kesî. Ava germ. Vîtamîn C ye em dibêjin. Ev guvaşên guvaşên fêkî ne, ê lîmûna ne, ê pirteqala ne. Ev na jî heme dikevê vîtamînatên yanî ev tiştê hal û heme dikevên vî warê parastina ji vî û bihêzkirina îmûnîtîta mirov li ser vê bingehî Koronavîrus bi rastî wê wê cihekî xwe yê baş nebînê û ez dibêjim wê laşê însan û însan bi xwe wê bi ser kevê û vîrusa korona bi rastî wê bi bin kevê. Bêguman Doktor Mihemed hêviya me ew e ku vîrusa korona qet negihê Rojavayê Kurdistanê lê ger gihişte Rojavayê Kurdistanê hin kesê ku nexweşên dil li gel wan û vîrusa korona li gel wan peyda bibe divê çi bikin yanî pêngavên yekem ku ew nexweş bikaribin bikin çi ye? Ana em teban xweşbextane ta îro ta îro yanî bi rastî Rojava hatiye parastin em bêjin bi vê bi va rênmayên ev tiştên hatin tedbîrên hatine kirin ji hêla Rêveberiya Xweser ve û ji hêla şaneya krîza tekoşîna dijî korona. Li ser vî bingehî heta roja îro em wek diktor ê ku rojane em diçin nexweşxaneya me heta roja îro rewşeke gumanlêbir me nedîtiye. Û bi rastî jî em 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 ev na piçikî wê dijwar bê ji me re. Em dibêjin yanî postulata me çi ye? Em dibêjin parastin giringtir e ji çareseriyê. Ji ber ku bi rastî parastin em karin bikin lê çareserî ji me re gelkî gelkî wê dijwar bê, wê zehmet bê. Ji ber ku derfetên ku li Rojava hene derfetine gelkî hindik in bi rastî û îmkaniyat hindik in, dermanê me, alavên me, nexweşxaneyê me yanî bi rastî heta heta astekê amade ne. Lê bi rastî eger vîrusa korona bikeve nav me de û û em bêjin em em bawer in ku wê nekeve nav me de bi rastî wê tiştine ne baş çêbin li ser vî bingehî û ji lewra yanî em dibêjin Eger tiştine wilo hebin bêguman nexweşiyê êgo nexweşiyê dil bar hebin divê ew hay ji xwe hebin. Eger ew hay ji xwe nebin jî divê mirovê wa, dostê wa, hogirê wa hay ji xwe hebin û zanibin ku derketina ji malê bi rastî cihê metirsî ye û cihê bi vê ye. Li ser vî bingehî kesê nexweş bê yanî derfetê herî baş û çareserkirina herî baş ji bo nexweşiyê dil yanî têkiliya kêm bikin. Têkiliya kêm bikin, çûn û hatina kêm bikin û di malê xwe de bimênin, dermanê xwe bibin, tiştek pêwîst bê karibin di riya telîfonê WhatsAppê re têkiliyan bi diktorê xwe re bikin, wê evna ez dibêjim wê gava herî baş bê û herî guncaw bê ji bo karibin xwe biparêzin ji vê nexweşiyê. Spas ji bo beşdariya te Doktor Mihemed Mihemed Elî Ebdê ku ji Qamişlo tê li gel me.